Birêz Sînan Çîftyurek, Serokê Partiya Komünîst a Kurdistanê, bi awayekî rasta rast bi rêya Skype'ê li gel me ye. Ji Ruhayê em dê vê mijarê li gel wî axivîn, şiroveyên wan werbigirin. Birêz Çîftyurek, hûn bi xêr hatin, gelek spas, hûn îro mêvanên me yên Rûdawê ne. Bila em behsa rewşa Kurdistanê Tirkiya bikin piştî 99 salan em derbasî sala sedê dibin. Çi ji bo Tirkan ji bo Kurdan hatiye guhertin? Em vedigerine ser xewna Tirkan careke din. Spas dikim ez Rihayê tevre nam li Amedê tevê dûm. Li Amedê me. Aha bibûre. Tu bi xêr bê. Zor spas serkeftin dixwazim ji we re. Belê weke din 99 emîn salvegera Lozanê ye. Ew ji bo Tirka wek bû destkeftinê dewletbûyînê, ji bo Kurda jî ew bû 99 sal bê dewletbûyîn, komkujî, jenosîd û koçberî bû. Niha serî de mesele va ye, Deriya Lozanê ji bo Tirka kê vekir? Yan jî em hanî bêjin, wek em bên Peymana Sewrê kê hilweşand? Wek tekoşîna netewiyê Tirkî hilweşand ya dewleta Îngilîzistana ji bo berjewendiya xwe wana hilweşand? Eşkere eşkere ye ki dewleta Brîtanya ji bo berjewendiya xwe ji bo tirsa ki SSCB dewleta sosyalîst li Rûsyayê ava bû ewa negihîje behra ger pêşiya wî bê girtin ji Anadolu Kurdistanê xwest ki bi destê Tirka dewletêke ava bikin ji bo wî piştgirî dane Mistefa Kemal û Sevr îptal kirin, Lozan derxistin pêşî. Yunan vegeriyan, Tirka jî ewna zaten pêş paşiya wan çûn. Lozan di vê encamê de derkete holê, yek ew, di du niha tê xwanê ki Di Lozanê de dewletê emperyalîst û ê kolonyalîst a bi hev re ji bo her du aliyan jî ji bo berjewendiyê xwe Kurdistan kirin çar parçe. Ev jî rastî ye, sala berdewam e, ew harîteya ku bi cetwer hate çîzexkirin, Tenê mesela serî de mesela Kurdistan Rojhilata Navîn sedema pirsgirêka sedsalan e. Lê di wê demê de rewşa siyaseta Kurd çi bû? Bi kurtîsî em du tişta bêjin. Yek siyaseta Kurd bê rêxistinî bû. Rêxistina nûjen tune bû. Hebû lê belê qels bû, di dîrî yekîtî tune bû. Ji bo wê Kurd di di wê ya neketin deklema siyasetê ya navdewletî ya heremî me di wir de wenda kir. Îro dewleta Tirkiyê armanca wî çi ye di 99 di sedsala sedî de ya Lozanê ki dixwaze pîroz bike? Du armanc henin eşkere, gerek em wê ra giştî re bê eşkere parve bikin. Yek dibêje ki, ê bêje ki di 2023 de min yekitiya xwe va sed sale parist. Yek, di duyê wî ji bo ki ez ew erda Osmaniya bû parêzgeha Mûsil û Helebê yanê Kurdistana Başûr û Rojava ez dixwazim wayî car de vegerim nav nînoke welat ez hemlê xwe berdewam bikim. Rast e Tirkiye wayî berdewam dike gerek em wayî bidin ber çava. Baş e. Yanî hûn dibînin ku ji sala 2015 ve bi taybet evan şeş heft salê dawiyê de Tirkiye êrişên xwe bû ser Rojavayê Kurdistanê, bû ser Başûrê Kurdistanê, bû mesela pêvajoya aştiyê û siyasî li Bakurê Kurdistanê. Ev hemû tevgerên wê bi tenê ji bo sedsaliya Lozanê ne? Na, tenê bê wê nine. Tirkiye hebûna xwe li ser tunebûna statûya Kurda dibîne. Ew nuh jî nine. Bi eşkere vayî dibêje. Yanê eger Kurdistan bûwe xwedî statû, heger bûwe bi ser serxwebûnê bi destê xwe xwe, ew ji mo bû divê tunebûna gava destpêka tunebûnê ye. Yek ew, di duyê wî Kurd eger dewleteke serbixwe ava bikin, bi referansên nuh têne Rojhilata Navîn, heremê. Yekem, bi nirîna xa demokrasiyê nuh tên, di du, bi nirîna weke bên gelan û baweriyan, bi nirîna xa nuh tên, wek Tirkiye û Îran çi ye, çito, çawa girtigeha baweriyê û gelan e, Kurd dibêjin ki hîn dewlet nebûne li Rojava, li Herêma Kurdistan û Rojava divê em ê Kurdistanê bikin zeviyê gelan û baxçe. Baş e. Tirkiye herî zêde li vê tirsiye, divê ez nikanim xwe biparêzim eger xwedî statûn hele hele eger dewleta xwe ser bi xwe dest xwe xist. Baş e, yanî mebesta we niha Herêma Kurdistanê take statûya îtîrafpêkiriya ya ya Kurdan e. Di evan sedsalên borî de tenê Herêma Kurdistanê heye. Hûn dibînin yanî metirsî li ser wê jî heye? Heye. Çawa heye? Wek lûtkeya Tehranê çi got? Ew girîng bû. Got ki ji bo Rojava got yanî xweseriya Rojava got ya ne meşrû ya gayrî meşrû em nas nakin. Ew nê vê vatê ki em xweseriya meşrû ya anayasa nas bikin. Em xweseriyê, em statuyê Kurda re nas nakin. Ew îro ji bo Rojava got, di esasiyê wî de ji bo Kurdistana herem jî got. Em wê fehm bikin gerek li ser encamê lûtkeya Tehranê madeyê çare siyaseta Kurd gelek baş bişkine. Li dîrî niha îro statuya Kurdistana herem ji bo gelê Kurd, ji bo her çar parçeyê Kurd, Kurdan destketineke mezin e. Çawa dewleta Tirkiyê divê vê armanc dine ber xwe, siyaseta Kurd jî gereka tişta bide ber xwe. Yek, statuya Herêma Kurdistanê biparêze û dûr de nemîne. Di rêya serxwebûnê de piştgirî bidê. Eger dûr de biskine, ew ê qet bi wî şeklî berdewam nabe. Yanî ya here serxwebûnê ya ê şûnde here. Ji bo wê gerek em statuyê îro biparêzin û di rêya serxwebûnê de piştgirî bidin. Ji bo roja xweseriya Rojava jî Bo ku siteyatiya wî de facto bûwe fermî, em piştgirî bidinê. Du armanc ji bo Kurda îro girîng in. Kurd gerek siyaseta Kurd di her çar parçe, li her du parçeyê sitatiya wan biparêze û bo hedefa xwe pêş xe bûwe. Bangeka me heye. Belê kerem. Em divên ki em divên ki wek Partiya Komşu Kurdistan îro paristina Hewlerê, Parastina Qamişlo ye. Parastina Qamişlo, parastina Hevlêrê ye. Kîjan parçeyê me bêje ki rêverberiya wî, ez geştiya xwe xilas dikim, ez kaptan im, ev e şaşî ye. Ji bo wê em vana hemû li serê de her du rêverberiyê me bikin. Roj rojê yekitî ye, piştgirî bidin hev, zor spas. Pirsa min a dawiyê ji ber deng gelek xirab e birêz Çift Yurek yanî heyf bi nekarî ez diristahî minaqeşê li gel te bikem. Bes pirsa min a dawiyê îro CHP Kemal Kiliçdaroglu gotiye gereke Luzan bibe cejn ew ê hemû madeyên wê ew ê bi cih bînin yanî ev jî metirsî nebû ser Kurdan demekî da Kurdan alîkariya CHP'ê kiriye, şaredarên wê derxistine, nizîkî wê opozisyonê ne. Yanî çawa dibe li Bakurê Kurdistanê siyaset bête kirin? Yanî Kurd nizîkî aliyekî bin ku kar li ser nehiştina Kurdan dike. Di mesela Kurd Kurdistanê de li Tirkiyê partî tune ne. Partî dewleteke yek e. Yek ew, bi dîrî em dizanin ku hûn me çêtir dizanin, gişt dizanin ku dewleta wek sê partiya CHP ya Komara Tirkiyê ew genetîka avakirina dewleta netewî di destê wê de hîn. Xwedî dewletê ew e. Partî dinûnin ji bo wê ewna çiqas Kurd alîkarî bikin, wana serwer bikin, îro dunî li heremî de serwer kirin, sibe wek em bên di navendî de serwer bikin, qet siyaseta Partiya Komara nêguhartin, Kurd vayê gerek baş bizanin. Ji bo wana rast e, ew mizgîniyek e, ji bo gelê Kurd jî sed sal e zaten wek diwêne rûreşiyeke mezin, roja rûşetiya mezin e. Spas bo şiroveyên we birêz Sînan Çiftyurek Serokê Partiya Komünîsta Kurdistanê. Spas tu ji Amedê li gel me bûyî.